Podcasta Xwebûnê guhdar dikin. Li ser platformên Spotify, Spreaker, YouTube û SoundCloudê dikarin me bişopînin. Merheba guhdarên Podcasta Xwebûnê, ez Zeynel Bulut di vê bernameya xwe de em ê Şoreşa Rojava binirxînin bi endamê Desteya Rêveber a Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD, Ehmed Şêxo re. Birêz Ehmed Şêxo, merheba ji we re. Dem baş, silav û rêz. Birêz Şêxo, Şoreşa Rojava, pêşketina Şoreşa Rojava, geşedanên beriya wê û pê ve tê zanîn. Girîngiya Şoreşa Rojava bi taybetî ji bo Rojava û bi giştî jî ji bona gelê Kurd tê çi wateyê? Belê, wek Şoreşa Rojava ji xwe wekû we jî anî ziman ji dinyayê tevahî de tê nasandin. Ema wekû taybetmendî yan jî wekû giringiya Şoreşa Rojava ji bo gelê Kurd jê zêdetir em dikarin bibêjin ji bo gelê herêmê bi giştî jî tevahî pêkhateyên ku di herêmê de. Yanî wekû kilîta anîna azadî û demokrasî û wekheviyê. Bingehê lidarxistina şoreşa bihara gelan ya di Rojhilata Navîn de em dikarin bi vê deng lê nav lê bikin. Ji ber ku gelê Kurd di herêmê de yan jî di nav çar dewletên ku ew dagir kirî gelekî ku bi taybetmendî xwe tê nasandin ku her kesekî hembêz dike, her kesekî qebûl dike û her kesekî Dikanê vê re dewam bike û ortaxiyekê bike. Û bi taybetî jî piştî ku têkoşîna gelê Kurd ber bi azadiyê ve pêlên xwe derbasî Rojavayê Kurdistan bû û di wê derê de jî bandorekî mezin li ser gelê Kurd kir. Di alî rêxistinî de jî yanî gelekî bi rêxistinkirî bû. Ji bo vê yekê bayê bihara gelan ya ku derbasî Rojava bû, gelê me yê Rojava tê de amade bû. Dikanibû bibe bersiv û dikanibû ew kilîta pirsgirêka gelê Kurd bi giştî bi rastî bi kar manya û dikanibû bi rastînî deriyê çareserkirina pirsgirêka Kurd di Rojhilata Navîn de bi rengekî pir aşkere û bilind vekira. Lewre jî em dikarin bibêjin ji bo gelê Kurd Rojava û Şoreşa Rojava wekû kilîta anîna çareseriya pirsgirêka Kurd di nav her sê parçeyên dîne ku hatî dagirkirî û di dinyayê de ji ber ku modêla Şoreşa Rojava ku bi xwe re anî û pêkanîna projeya Netewa Demokratîk ji rastî modelekî ku çareseriyê ji bo her parçeyekî ji bo gelê Kurd jî û ji bo pêkhateyên dîtir jî bînê. Li gelek welatên Rojhilata Navîn, li welatên Ereban di bin navê Bihara Ereban de hin geşedan çêbûn, hin şoreşên gelan pêş ketin. Sûriye jî di destpêkê de yek ji wan bû. Yanî Sûriye ne şibiya welatên Ereban ên din. Gelo cudahiya vê yekê çi bû? Rast e, Bihara Gelan dema ku ji Tûnisê bi şewata Bûezîzî dest pê kir, texmîn hebû ku li gelek deveran bê belavkirin û gumanên ku bigihê Sûriyê jî pir li pêş bûn. Ji bo vê yekê jî gelek alî ji bo vê yekê xwe hazir kirin. Di serî de jî aliyên cîran wekû dewleta Tirkiye ji ber ku taybetmendiyên Sûriyê Cudatirî welatên ereban ên dîtir in. Sûrî tê nasandin bi pêkhateyên zêde ku di hundir Sûriye de jiyan dikin ji alîkî de. Ji alîkî de bi hevçûna di navber wan û Îsraîlê de ku bi dehê salan e dewam dike tevî ku di şikil de be jî. Di alîkî de 900 kîlometr di navbera Sûriye û dewleta Tirkiye de heye. Tirkiye jî herdem Çavsûrî li Sûriya dikirin û herdem jî xewn û xeyalên xwe yên Osmanlî ku careke din dû bike digotin yanî bi pir aşkerî û zelal digotin. Heleb û Mûsil û Kerkûk eyaletên Osmanlî ne gereke bi ser dewleta Tirk de bêxistin. Ji bo vê wî Sûrî wekî welatekî emnî dihat diyarkirin yanî welatekî ku herdem lê rewşa awarte hebû. Bi vî rengî em dikarin bibêjin esker û emniyetê Sûrî bi rê ve dibir û Sûrî hukm kiribûn. Bo vê yekê dema ku dest bi şoreşa biharan gelan bû, di hindir Sûriyê de pîlan bi gelekî hatin çêkirin. Bi taybetî ji alî dewleta Tirk de ji bo ku dikanibe ew şoreşa ku li Sûriyê dest pê bike, dikanibe ji rastiya wê dûr bixe û ji ser xeta şoreşê derxîne ku dikanibe çawa bixe xizmeta xwe. Li milekî ew hebû, me dît yanî çawa ku şoreş derbasî Sûriye bû, di gavên destpêkê de Encumena Niştimaniya Sûrî hat avakirin, li Stenbolê hat avakirin. Û derhal telîmatên û fermanên wê encûmanê derbasî nava şoreşê bû. Şoreşa ku 15 Adara 2011 de li bajarê Der'ayê dest pê kir, bi rengekî aştiyane. Xwestekên gel pir aşkere û zelal aştiyane û demokrasî bûn. Ema dema ku Encûmena Niştimaniya Sûrî li Stenbolê hat avakirin û telîmat dan, ew şoreş hin bi hin derbasî rengê leşkerî bû. Rengekî leşkerî li ser hate danîn û komên radîkal. Yê derbasî nava şoreşê bûn. Şoreş ji rastiya şoreşê dûr xistin û berê şoreşê dan alîkî şidetê. Di wir de dewleta Tirk fermanên xwe diyar bûn û kesên ku di bin emr û fermanê wê de dihatin şixulandin zaten di wir de hatin wezîfedarkirin û telîmatên xwe raste rast ji MÎTê û ji rayedarên dewleta Tirk dihat girtin. Me got yanî armanca dewleta Tirk diyar bû ku careke dîn xewn û xeyalên Osmaniyan xwe nû bike. Û ji alîkî dîn de jî bibe asteng li hember çareserkirina pirsgirêka Kurd. Milek jê va bû. Milê dîtir te dî di hundir Sûriya de ema pêkhateya duyemîn di Sûriya de Kurd in. Gelê Kurd jî di Sûriya de mîrasekî xwe yî rêxistinî heye. Bi dehê salan e rêxistinek di hundir Sûriye de hebû, dihat meşandin, tevgerek hebû, gel hatibû birêxistinkirin, hatibû hişyarkirin. Xwe amade kirin û hazir kirin û gor pîvanên şoreşê Tevgerîn gelê Kurd bû di Rojavayê Kurdistan de ji ber ku wek me got yanî xibretekî xwe yî di milê rêxistinî de hatibû çêkirin. Lewra jî yê ku rastî dikanibûn li îradeya xwe, li nasnameya xwe, li şoreşa xwe ya ku ji xetê dernekeve xwedî derketin Rojavayê Kurdistan bû. Terefên dîtir yên navnetewî nikanibûn bandor li vê îradeyê bikin û li vê gelî bikin û wî jî ser xeta wî bi dûr xînin. Lewra jî rastiya şoreşa Bihara Gelan di hundir Rojava de hat pêkanîn û gelê Rojava dikanibû bi rastî rastiya wê şoreşê bida meşandin. Dikanibû xwe li dor hev kom bikira û dikanibû ji xerabiyê dûr keta û şoreşa xwe biparasta. Pergala xweser hat avakirin, hat damezrandin li seranserê Rojavayê Kurdistanê. Li gorî we ev pergal rûniştiyê an na? Kêmasiyê xwe çi ye? Belê, zaten ji rojên şoreşê destpêkê de wekû Rojavayê Kurdistan me tim dixwest ku em beşek ji ji Sûriyê, zaten em heta niha jî beşek ji Sûriyê ne. Me dixwest ku guftûguhkirina yan jî diyaloga ku di li ser pirsgirêka Sûrî tê çêkirin em jî wek beşek jê bin ji ber ku çareserkirina pirsgirêka Sûrî helbete me jî wekû Rojavayê Kurdistan digirê hundirê xwe û dikirê dest. Lê sed heyf û mixabin ji bo ku me tim dûrî çareserî xin, dûrî Sûrî xin û tim berê her kesekî bidin me û di serî de di ser em ferman û telîmatê dewleta Tirk di tu hevdîtin û yan jî kongreyên navnetewî yê ku dihatin çêkirin ji bo nîqaşa li ser pirsgirêka Sûrî em li tu tiştekî nehatin bicîkirin. Lewre jî wekû Şoreşa Rojava mecbûr dibe ku rengekî xwe yî rastî îdarî jî bibîne, xwedî li îrada xwe derkeve, dibe rengekî xwe yî Wekû rêvebirî bihata diyarkirin, ew jî di riya rêvebirê xwe ser wekû berhemê Şoreşa Rojava hate diyarkirin. Di zerf û şertên herî zehmet de rêvebirê xwe ser hat ragihandin. Ji rojên xwe yî destpêkê de ew rêvebiriya rastî êrişên gelekî dijwar hat, çi ji hundir û çi ji derve de, bi rengên cuda cuda, bi êrişên cuda cuda, ti ji alî îstixbaratî de, ji alî leşkerî de, ji alî dorpêçkirinê de, yanî hemû şêwazên êrişên ser vê rêvebiriyê hatin meşandin. Yanî di rojên destpêkê de dorpêçkirin hat ferzkirin li ser vê rêvebiriyê ji bo ku di riya tîbûn û birçîbûnê re îradaya wan bigirin dest. Hetanî riyê çûne û hatinên sivîlan hatin birîn. Pêwîstiyên jiyanî yê sereke yê esasî ji ser herêmên Rojava hatin birîn wekû elektrîk, wekû av, wekû sotemenî, wekû nan û ard, wekû derman. Bi armanca ku kanibin wê îradeyê teslîm bigirin. Lê ema dema ku vî gelî ber xwe da, vî gelî ber îradeya xwe da, vî gelî xwest ku parastina nasnameya xwe bike, hebûna xwe bike, çanda xwe bike, li dor rêvebirê xwe kom bû û bi hemû şêwazî berxwedanek da meşandin. Bi çi rengî êriş hatin, bi wî şêwazî jî zaten berxwedan dihat pêşxistin. Dikanibû rêvebiriya li ser lingê wê bide sekinandin û bi hetanî roja îro jî biparasta. Rêvebiriya xweser wek ku tê xwestin hebûna wê niha li vê derê em dikanin bibêjin gor zerf û şertî heyî hêviya vî gelî ye û heta niha jî li ser wî esasî tê meşandin. Di encama ku em bibêjin êrîşên cuda cuda ku bi ser vê rêvebirî û gelên herêmê de tê, Kêmayî gelek in rast e. Bêderfetî di gelek deveran de heye rast e. Şerekî mezin ji çi ji alî şerê taybeta bigir û şerê îstîxbaratî yê ku dewleta Tirk dide meşandin re bigir û şerê aliyên ku bi girêdayî îstîxbarata Tirk û girêdayî telîmatê wan in ku di hundir me de jî sed heyf û mixabin didin meşandin tevî van şeran bi giştî jî Û tevî kêmayî ku ku îro heyî em dikarin bibêjin mînaka herî serkeftî îro di di giştî Sûriya de ew jî gor nêrîna çavdîrên navnetewî em dibêjin ne tenê nêrînên me herêmên rêveberiya xweser ya ku îro didê meşandin ji alî peydakirina pêwîstiyên jiyanî yê rojane ji alî ewlekariyê de ji alî pîvanên mafê mirovan ku îro li vir tên meşandin. Ji tevahî aliyan de ku tu bigirî dest em dikarin bibêjin modêrna herî serkeftî îro. Di herêmê de moderna Rêveberiya Xweser e ya ku îro tê meşandin. Lewra jî em dikarin vê yekê bibêjin. Yanî serkeftina xwe em bibêjin saxlemiya xwe, hebûna xwe wekû Rêveberiya Xweser îspat kir ku ku ew mînaka herî serkeftî ye îro wekû bersivdayîna şoreşê yan jî bersivdayîna merhele di hundir Sûriye bi giştî de û jî bi taybetî jî di herêmên Bakur Rojhilatê Sûriye de. Netew û nijadên din vê pergalê çawa diparêzin, çawa dipejirînin û di çi astê de tevlî vê pergala Rojava a Xweseriya Demokratîk dikin? Niha bi destpêka bihara gelan zaten dewleta Tirk û aliyên dîtir yê ku xwestin pirsgirêk di hundir Sûriye de xort bibe û gur bibe û nehê çareserkirin, Tim hewl dan ku şerekî nijadperestî di navbera pêkhateyan û di navber baweriyan de di hundir Sûriyê de pêş bixin. Lewra jî di gavên destpêkê de gelên Ereb li hember gelê Kurd sor kirin, ê Kurd li hember Ereban sor kirin, xwestin ku wisa her du pêkhateyan bi destê hev bidin kuştin. Lewra jî yekemîn komîteya hana ku ji alî Meclisa Gel wê demê Meclisa Gel ya Rojavayê Kurdistan bû hat avakirin. Ew jî Komîteya Biratiya Gelan bû. Ya ku dixwest ku di navbera pêkhateyan de lihevhatin û bervehevhatinê çêbike. Gor qiyameta ku li Sûriyê hatî çêkirin û rewşa ku Sûrî gihîştiyekî û bi hevçûna ku hatî çêkirin, bi milyonan koçberiya ku hatî çêkirin, bi sedhezaran însanên ku hatî şehîdkirin, bajarên ku bi tevahî bi erdê de bûn yek û hat rûxandin, Di tevahî Sûriyê de ji ber ku malbatek yan jî kesekî Sûrî nema ku ku fatûra vî şerî nexistîkî her kesekî ji dest ziyan û zirar dît û li gor nêzikatî û pîvanên Rêveberiya Xweser ya ku li herêmên Bakur û Rojhilat û Sûriyê hatî çêkirin û nêzikatiya ji baweriyên cuda û ji pêkhateyên cuda hatî çêkirin. Bi rastînî di dewrojên destpêkê de belkî pêkhateyên dîtir hinekî bi hesab Nêzî vê projeyê bûn ema piştî ku rastiya vê projeyê nas kirin ku va proje projeyekî stratejîk e, projeyekî demdirêj e, hêvî û daxwazê her kesekî tê de tên dîtin. Bi rastînî di demeke pir kin de xwe di nêv vê projeyan de helandin, xwe di nav de dîtin, proje wekû projeya xwe dîtin. Hetanî mînaka herî balkêş ku îro eger tu hejmara şehîdên ku di ber parastina vê projeyê de canê xwe dayî ku tu bigirî dest, Pir zelal dibe ku hejmara pêkhateyên dîtir jî wekû eynî wekû hejmara pêkhateya gelê Kurd e ya ku di oxira parastina vê projeyê de canê xwe dan. Îro derbasî saziyan dibî yanî saziyên me yî ku girêdayî Rêveberiya Xweser tevahî pêkhate mil bi milan tê de cihê xwe digirin û tê de kar û xebata xwe didin meşandin. Ji bo vê yekê yanî îro nêzikateyê tevahî pêkhateyên dîtir ji vê projeyê wekû nêzikateya pêkhateya Kurd e her kesek Giştî wê bîr û bawerî ku ev projeya ku îro di bin sîwana Netewa Demokratîk de tê meşandin, ne tenê ya pêkhateyekê ye, ne tenê ya zimanekî ye, ne tenê ya gelekî ye, ne tenê ya baweriyekê ye, ya her kesekî ye. Ew jî gihîştin vê qenaetê tevî pîlanên dijmin ku hetanî roja îro jî ranewestîne, Her tem dixwaze fîtne û fesadiyan dixwaze careke dîn wê civakê ji hev bixe, lawaz bike, di riya şerê nijadperestî ku dixwaze xurt bike. Ji bo vê yekê yanî îro Rêveberiya Xweser ne tenê pêkhateya gelê Kurd diparêze. Eger e ku pêkhateyên dîtir jî li gel pêkhateya gelê Kurd projeya xwe nebînin, xwe di nav de nebînin û hemû îmkanên xwe seferber nekin û nekin xizmeta parastina vê projeyê. Bi rastînî gelê Kurd tenê bi tenî xwe bi serê xwe nikane vê projeyê biparêzê. Lewra jî em dikarin vê yekê bibêjin îro proje her kes xwe tê de temsîl dike, her kes xwe tê de dibîne û her kesek jî vê projeyê diparêze. Ji ber ku parastina vê projeyê hebûna xwe di hundir parastina vê projeyê de dibînin. Lîstik û polîtîkayên li ser Rojava tên kirin sedema van lîstikana çi ye? Çima ew cîhan berê xwe dide Rojava? Kî xwe weka wê alîgir û piştgiriya Rojava dide xuyakirin, kî jî rasterast dixwazin Rojava bifetisînin, êrişî wê dikin. Yanî her kesek wê yekê baş dibîne û diyar dike û dibêje jî, dibêje mînaka herî balkêş ya ku Çareserkirina pirsgirêka Sûriyê bi giştî tê de tê dîtin, heman em dikarin bibêjin çareserkirina pirsgirêkên Rojhilata Navîn jî û moderna netewa demokratîk e û Rêveberiya Xweser e ya ku îro li Bakur Rojhilatê Sûriyê yan jî li Rojava tê meşandin e. Lewra jî dema ku her kesek vê yekê dibîne, bêguman gelek teref hene naxwazin pirsgirêkên herêmê bi dawî bibin, naxwazin çareser bibin, dixwazin tim hicetek hebe ji bo hebûna xwe di Di herêmê de misoker bikin ji ber ku berjewendiyên xwe yên demdirêj di herêmê de hene. Eger e ku pirsgirêk di herêmê de nemînin wê wê demê ti hicetên ku di herêmê de bimînin jî tune bin. Ji bo vê yekê her kesek naxwaze ku pirsgirêka Sûriyê bê çareserkirin. Terefên ku naxwazin pirsgirêka Sûrî bê çareserkirin, bêguman wê êrişî projeya Rêveberiya Xweser kirine, ji ber ku projeya Rêveberiya Xweser mînaka çareserkirina van pirsgirêkan e. Bêguman dewleta Tirk jî sûd digire ji vê yekê. Ew jî li gel gelek aliyên ku naxwazin van pirsgirêkane çareser bibin, ew zaten di serî de dewleta Tirk naxwaze. Ji ber ku projeya Netewa Demokratîk yan jî ya Rêveberiya Xweser vê asteng li hember pîlanê dewleta Tirk ya ku dixwaze sînorê Osmaliyeke nû vebike wekû destpêkê de jî me got yanî tim xewn û xeyalên wan ku Heleb, Mûsil, Kerkûk, Başûrê Kurdistan heta nîva eyaletên girêdayî Împaratoriya Osmanî ne gerek e bi dawîbûna hevpeymana Lozanê careke dîn bi ser dewleta Tirk de bên girêdan. Lewre jî yanî di vir de bi sed heyf û mixabin yanî ew berjewendiyên navnetewî yê ku Bûn encama ku gelek herêm yan jî beşekî mezin ji Bakur Rojhilatê Sûriyê ket bin dagirkeriya dewleta Tirk, ew jî di encamê bazarên bi qirêj ê ku di nav van aliyan de hatin çêkirin. Vê yekê dide diyarkirin yanî eger ew aliyên navnetewî yê ku dixwazin pirsgirêka Sûriyê çareser bibe dibêjin yanî qaşo bê gerek bê çareserkirin. Eger ku rast dixwazin çareser bibe mînaka rêvebiriyê xweser diyar e. Lê ema ji ber ku naxwazin çareser bibe, cidî nagirin dest, hetanî beşdarî hevdîtin û diyalogên navnetewî nakin ji bo vê çareserkirina pirsgirêka Sûrî. Lewre jî yanî êrişên xwe yên aşkere û ne aşkere li hember vê projeyê didin diyarkirin. Ji ber ku ev projeya eger ku bi ser keve, bi dawîbûna wan hêzên biyanî yê ku îro di hundir Sûriye de hatî bicîkirin, bi dawîbûna wan tîne. Ji bo vê sedemê jî naxwazin ku projeya Bakur Rojhilatê Sûriyê yan jî Rêveberiya Xweser biçe serî. Rejîma Sûriyeyê di çi astê de niha we nas dike an jî sibê dê veguhere çi rewşê, ber bi ku ve biçe? Danûstendinê we jî ez bawer im heye û ji bona pêşeroja him Rojava him jî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Na piştî şoreşa Bihara Gelan ku derbasî Sûriyê bû û piştî ku Sûrî gihîşte asteke êdî bi serê xwe nikane parastina xwe bike, her kesek dizane wê çaxê destê xwe dirêjî Rûsya, Îran, Hizbullah kir ku derbasî hundir Sûriyê bibin parastina wê bikin ji bo ku desthilatdariya wê ji dest neçe. Ji bo vê yekê ji derbasbûna van hêzan ti hebûnî rejîmê praktîkî li ser erdê nema. Tenê şiklê rejîmê ma ema di cewher de yê ku îro Sûriyê û rejîmê tevahî bi rê ve dibin li milê herêmê ku dest bin destê desthilatdariya rejîmê de ye, di serî de Rûsya, Îran û Hizbullah in. Lewre jî em dikarin bibêjin Sûriye heta niha wekû rejîm ti giranî xwe û ti gotinên xwe li ser erdê tune ye. Ew bi emr û telîmatên Îran û Rûsya û Hizbullah tê meşandin. Ew zihniyeta ku Sûriye gihandî vê astê, Sûriye parçe parçe kir, Sûriye kir welatekî rûxandî li cem rejîmê dewam dike. Ji roja destpêkê şoreşê dest pê kir, zaten berî dest pê bike jî me dixwest ku Bi hikûmeta Sûrî re em diyalogê çêbikin, pirsgirêkên di navber me de bi rengekî aştiyane em dikaribin çareser bikin. Yanî nasnameya vî gelî nas bike, çanda wî nas bike, hebûna wî nas bike, îradeya wî nas bike. Lê ema ser heyf û mixabin hetanî roja îro jî rejîm hîn di zihniyeta xwe yî kevn tevdigere bê ku tu guhertin bê çêkirin. Ew jê zêdetir jî wekû me got bi telîmat û fermanên di navbera Rûsya û Îran û Hizbullah tevdigere. Em tev dizanin yanî nakokiyek di navbera Rûsan û koalisyona navnetewî netewî bi pêşengiya Amerîka de jî heye vê derê de. Herêmê ku koalisyon lê re heyî Rûsya dixwaze dextê lê bike. Dexta ku Rûsya dike jî dixwaze di rê rejîmê re bike. Lewra jî gelek caran karên bi qirê jî rejîm re be yanî wek dorpêçkirinê ku di destpêka şoreşê de dewleta Tirk li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê dikir îro rejîm di gelek deveran de wisa dike. Yanî deriyê Helebê car caran digire car caran Nahêle ku însan biçin bên. Yanî gelek tecîzat çêdike ku Rêveberiya Xweser gav paş de bavêje. Car caran derfet dide ku ê dewletên Tirkî êrîş bikin. Zaten deverên ku hatiye herêmkirin di bin çavdêriya wan de hatin dagirkirin. Heta gelek caran bi hevçûn çêdibin dewleta Tirk êrîş dike. Êrişî hêzên Qesede dike, Qesede bersiv dide, dewleta Sûriyê li wê derê dibe navbeynkar. Yanî bi çavê navbeynkarê dixwaze wî serî bide sekinandin. Yanî sankî rejîm ne terefek e, parastina sînor jê nayê xwestin, wekû hêzekî navnetewî hatî li wir hatiye bicîkirin ji bo ku du hêzên ku hevçûne bi hevçûnek di navber wan de heye wekû çavdêr di nav wan de bê xebitatin. Yanî serweriya xwe yê li ser vê axê, parastina sînorê xwe ev tiştane tevahî hatine jibîrkirin ji ber ku Rûsya jî vê yekê dixwaze. Lewre jî yanî em dikarin bibêjin hetanî roja îro jî hewldanên Rêveberiya Xweser ku diyalogekê bi rejîmê re yan jî bi hikûmeta Sûrî re pêş bixe. Heta roja îro jî hene. Lê ema ew zihniyeta hane ji alîkî de zihniyeta kevneperest e ku heta roja îro dide meşandin. Ji alîkî de jî telîmat û fermanên Rûsya û Îran û Hizbullah nahêlin ku dewleta Sûrî gavekî cedî bi di diyalogên di navber wê û rêveberên xweser de gavekî bavêje ku ew diyalog bigê encamekî. Lazim e ku Kurd, civaka Kurd di çi astê de tevlî vê şoreşê bibe û em bêjin şoreşa Rojava, Rojava, pergala Rojava lazim e ku di çi astê de biparêze ji bona pêşeroja tevahiya gelê Kurd. Niha ji xwe di şoreşa Rojava li Sûriyê ku hatî çêkirin, şoreşa Rojava cuda ferq û cudetiyekî xwe yî pir mezin hebû ji şoreşa Sûriyê bi giştî. Şoreşa Rojava em dikarin bibêjin gelek şoreş di hundir şoreşekê de bûn. Yê ya Sûrî bi giştî em dikarin bibêjin hevçûnek bû ji bo bi destxistina desthilatdarî wisa em dikarin nav lê bikin. Ya Rojava, şoreşa Rojava şoreşa hebûn û nebûnê bû, şoreşa xwedî derketina li nasnamê bû, şoreşa xwedî derketina li ziman bû, şoreşa xwedî derketina li çandê bû, şoreşa xwedî derketina li îradeyê bû. Ji bo vê yekê ferq û cudetî gelek bû di navbera şoreşa hundir Sûrî, Sûrî bi giştî û şoreşa Rojava. Lewra jî nêzikatiya gelê Kurd dema ku nêzikî vê şoreşê bû bi vî rengî nêzik bûn. Yanî ew azadiya ku ji zû de ji dest çûyî, ew îradeya ku çûyî, nasnameya ku çûyî, çanda ku çûyî di hundir vê şoreşê de xwestin ku careke dîn bigirin dest. Lewra jî hemû îmkan û derfetê xwe xistin vê xizmetê ku vê şoreşê ji dest xwe bernedin. Ji bo vê yekê ew îradeya vê şoreşê yan jî mesîrê vê şoreşê bi ti carî pêşeroja vê şoreşê bi dest kesekî re bernedan. Tersî Herêmê Sûriyê dîtir ku her dewletekê îradeya beşekî bi dest xwe xist û bû şoreşa dikarin bibêjin komên çekdar yê ku li hember hev gelek caran ew şera didan destpêkirin ji xwe rejîm wek temaşevan li wan dinêrî. Ji bo vê yekê taybetmendiyên şoreşa Rojava em dikarin di van çar çend gotinan de bînin ziman. Yanî bi vî rengî şoreşa Rojava ferq û cudetiyê xwe ji ya Sûrî bi giştî bi vî rengî bû. Ji bo Rojava û şoreşa Rojava xeteriya herî mezin çi ye li gorî we û herî zêde Rojava di bin çi gefê de ye? Niha xeteriya li ser şoreşa Rojava ji rojên şoreşê destpêkê de hatin diyarkirin. Me got dema ku şoreşa Sûrî bi giştî ji riya şoreşê hat derxistin, dema ku destên derve derbasî nav bûn, dema ku Berê komên çete ji dêvla ku bi rejîmê re şer bikin berê wan dan herêmên Kurdan û herêmên Bakurrojhilatê Sûriyê. Ev tevahî xeteriyên ji rojên destpêkê ew xeteriyana heta roja îro dewam dike. Xeteriya sereke ya ku îro em dibînin, dewleta Tirk û destwerdanên xwe yê di hundir Sûriye de û bi taybetî jî hundir li hember gelê Rojava û Bakurrojhilatê Sûriyê. Bikaranîna çeteyan, hetanî derbasbûna bi rengekî rasterast, dagirkirina beşekî mezin ji axa Sûrî û axa Bakur, Bakurrojhilatê Sûriyê, Pîlanên bi qirêjî ku îro dewleta Tirk dide meşandin, şerê ji hemû alî de ku dide meşandin, ji şerê aborî de bigir, ya tîbûn birçîbûnê de bigir, ji birîna ava Furatê de bigir, ji bicîkirina mîtê û pîlanên bi qirêjî ku di hundir herêman de dide meşandin bigir, bi destwerdanên nava civakê ku dixwaze civakê lawaz bike û xera bike. Destwerdanên nava pêkhateyan ku dixwaze şerê nijadperestî careke dîn xort bike. Yanî va tevahî em dikarin bibêjin di serî de dewleta Tirk, rejîma Beas, Rûsya yanî va hêzana tevahî dixwazin ku bi bi hemû şêwazî civaka Rojava lawaz bixin ku dikanibin bi rehetî destê xwe derbasî nava vê civakê bikin û û şoreşa wê desteser bikin. Xeteriya herî mezin îro van e lê ema gelê me jî heta niha van xeteriyan dibîne û li gor wan xeteriyan jî Tedbîrên xwe digire û li ber xwe dide. Şoreşa Rojava ku şoreşa mirovahiyê tê dîtin. Di vê çerçeveyê de ji bona parastina Rojava lazim e ku çi bê kirin? Niha parastina Rojava ji gelek beşan de dibe bê kirin. Ya di serê di serî de li ser gelê Rojava dikeve ku xwe li gor şerekî demdirêj amade bike û şerê gelê şoreşger li ser wî esasî bê perwerdekirin û bê amadekirin û hetanî astekê jî hatiye kirin ev yên gelê Rojava weke çawa Ji destpêka şoreşê de heta rî roja îro xwe diparêze, dîsa jî dikanê xwe biparêze û bi qendî xwe heye. Ema alîkî dîtir de yanî îro şerê ku îro tê meşandin şerekî di alî teknolojiye de tê meşandine. Dewleta Tirk deverên ku dagir kirî bi giştî bi teknolojiya NATO ew deverana dagir kirin ne ku bi hêza xwe yê leşkerî. Gelê herêmê jî hetanî dawê li ber xwe da û bi hezaran şehîd dan. Ema wê teknolojiyê hîşt ku ew deverana bên xistin. Parastina di asta duyemî de ku bê kirin zaten di gelê me yê Kurd yê ku li çar aliyên dinyayê. Dikanibin bi erkê xwe rabin. Her kesek di bi çalakiyên xwe yên demokrasî li welatên tê de dikanibin li ser welatan wan welatan zextekê bikin, bandorekê bikin da ku tîkîliyên xwe ji dewleta Tirk bibirin wekû zextek li ser dewleta Tirk bê kirin ku êrişên xwe rawestînê. Ya dî jî di dereca sêyemîn de li ser wekû we got şoreşa mirovahiyê, şoreşa Rojava tê diyarkirin. Tevahî dinya yanî yê ku xwe aştîxwaz dibînin, yê kesên ku behsa mirovahiyê dikin û prensîpên mafê mirovan dikin gerek e ewna jî ji aliyê xwe de her kesek xwedî li vê şoreşê derkeve û xwedî li vî beşî derkeve û kanibin her kesek di welatê xwe de li ser saziyên xwedan bandor yê ku bandorê xwe heyî li ser wan saziyan dextekê çê bikin ku dikanibin erkê li ser milê wan dikeve bidine meşandin bikin yanî wan erkan bikin. Yanî wekû mînak deverê dewletên ku çek didin dewleta Tirk, dewletên ku di alî aborî de destek didin dewletê Tirk, dewletên ku têkiliyên bazirganiyê gelekî di navber wan û dewleta Tirk de xurt in, dewleta Tirk bi wan peran îro êrişî me dike, gerek e di wan çavkaniyan de çalakî bên kirin ku bandorek li ser wan aliyan bên kirin ku dewleta Tirk bi tenê bê hiştin ji van. Bi vî rengî em ê dikaribin parastina Rojava û şoreşa Rojava bikin. Careke din ez dibêjim yanî gelê Rojava jî amade ye bi hemû şêwazî ku parastina xwe bike lê hema destekdayînê beşên ku me gotî jî ji bo wan pêwîst e. Birêz Ehmed Şêxo em gelek spas dikin ji bona ku tu te dema xwe ji me re veqetand û tevlî bernameya me bû. Gelek spas ji bo we û ji bo her kesekî. Guhdarên hêja, me bi endamê Desteya Rêveber ê PYD'ê Ehmed Şêxo re Şoreşa Rojava nirxand, bi hêviya rojên azad û wekhev ev dem û hemû demê xweş bi bi xatirê we.